Xwedê em çiftçî, em di çiftçî di îşkenca korê denê tişkî mexdûriyetek mezin. He bi gubre wiha. Eşter bêjim desteka wî Bakan, Sayın Bakan desteka wî jî desteka wî jî avêt go garis go garis ihtiyaca me dewletê pê tune yî garis bes biçînin. Em jî çiftçî ne. İhtiyaca me ev garis em neçînin, em pembo neçînin, em genim neçînin, em ê çawa bikin? Em diçînin ayriyeten jî vê ceryanê mala çiftçiya xera kiriye. Heta niha ku ev saet saet yuxariye me saet lê xistin ku îca enerjî veqaniyê me çend roberê ku krîpto. Ku krîpto şeklî olsin. Îca hatin îca krîpto lê xistin. Bi Xwedê wê ji mer bi trilyona yanî bi milyara wê pereş mer bên û çiftçî em zaten heqê gubrê xwe û îlacê xwe û îşê xwe dermanê xwe mazota xwe em dikarin bidin. Yanî em çiftçî di halekî werê perîşan didin em yetkîliya ji dewletê ji yetkîliyê em em yardimê dixwazin em reca dikin çiftçî di ölüm tehlikesi de ne. Ürüme külya gubre tona gubre milyar û nîvekê yê tona genim bi 700 milyonî bi 750 milyonî. Û wekî tu iş di destê kesî nemayî ji xeyn em avdançiya kurekçiya digirin em 8% 10% em didin kurekçiya em sê em du parî didin ceryan parasî yani ev kripto yani çi parasî cips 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 bi kripto em didin tiştek ji mer namîn û wellahîn em çiftçî de halekî perîşan dine em dua em dixwazin hikûmeta me yetkîliyê vî îşî tiştekî hawakî çiftçiyar bikin mazot buha genim erzan gubre buha û halê me çiftçiya nemayî û ceryan bilxus em dixwazin ceryanê hevgekî dewlet îdare bike. Risk qapısî hat girtin ki ev ceryan were em ê bîra qefat bikin û em nema bîra şuxulî di xelefa me Xwedê la ilahe illallah û Muhammed Resulullah. Mazot buhayî û gubre buhayî û ceyran ene gêre û zaten ceyranê nadimeş. Xwedê mamê çi em mesrefê xwe dernaxin. Ayriyete ji heqê ceryan em din ceryan jî nayê. Em didin jî ceryan jî nayê ha ceryan 6 saet 5 saet 7 saet kesintî heyî em derin ev desteka xwe jî em derin em derin tedaşê tedaş dibe herin bankê perê xwe deynê xwe ewil bidin dûr werin îca em îca me naqede em derin wî deynî ji faizciya deyn dikin em derin dibin bankê em fek dikin çi navê wê em bloqê ser hiltînin em pera faiz dikin ji faizciya tefeciya em derin wê bloqê ji bankê ser radikin em pera ji xwe tîn em derin li tedaşê teslîm dikin dûr heta perê me didin me heta dixin ber hesabê me. Em îca çarşıda dolaşıyoruz. En faizci Kızıltepe bizim bu yerinin şeyi böyledir. Gidiyoruz tefecilerin yanında, yanında gidiyoruz. Faizle para alıyoruz. Ziraat Bankası'na gidiyoruz. Blokayı kaldırmak için paramızı yatıyoruz. Ondan sonra TEDAŞ'a gidiyoruz. Orada hesap kitabımızı yapıyor. Fazla olursa fazlasını veriyor bana. O da ara sıra veriyor, ara sıra vermiyor. TEDAŞ'ın zulmü, zoru bizim bu tefecilerin eline düşmüş. Bizim yetkililerden, Sayın Başbakanından, Enerji Bakanından yetkililere sesleniyoruz. Allah için bizi bu tefecilerden kurtarsın. Bizi TEDAŞ'tan kurtarsın daha doğrusu. İki tefecilerin eline düşmüşüz vallahi. Birisi TEDAŞ, birisi de şey Ziraat Bankası. Ah. Vallahi kimselerin bizim halimiz, şeyimiz böyledir. Ah. Aynı Hacı'nın görüşüne katılıyorum. Sayın Başbakanımız geçen gün televizyonda izledik. Dedi çiftçilere müjde. Mazotun yarısını çiftçiler ödesin, yarısını da devlet ödeyecek. Bu çok iyi. Ha. Allah'a razı olsun böyle olsa çiftçiler için normal geliyor. Ha. Ayrıyeten dediği gübre, gübreden dediği 35 bin lira gübrede indirim yaptık çiftçiler için. Ha. Ha. Böyle olsa normal oluyor. Sayın Başbakanımıza teşekkür ederiz çiftçilerin namına. Ha. Biz istiyoruz ki hiç olmasa çiftçilik ortadan kalkmasın. Çiftçilik böyle olsa, böyle giderse. Millet kuyularını kapatır çiftçilik artık. Bilhassa bu yani Güneydoğu'da çiftçilik kalmıyor hepimiz. E, Adana'ya, Madana'ya, Kırşehir'e, Mürşehir'e bilmem Manis'e çalışmaya gideriz. Ya nêzîk ba ya.